Biçûktirîn yarîzan di werzê îsal de beşdarî kirî di xola basketbola Iraqê de. Dihête dîtin di nava pêkhatiyê yana Zaxo de. Ew jî zinarê di temenê 16 saliyê de bûye û piraniya yariyan beşdar bûye û bûye serinca rahêner û yaneyên Iraqê. Zinar wek te gotê kiş biçîktirî labe dewrê Iraqê de. Heke malî dayî hebit jî nav dewrê Iraqê de ne wek wî aktîv e. Labekî aktîv e sala çûyî îhtîmal me kirbît nav de wek îhtiyat ev sala em ê her lab dûrê 4 5 6 hindek laba 10 deqa em ê mecalî dinê. Ewî jî diyar kir bû me ku ez hazir im sala bêt ez labê bikim. Zinar bas li beşdariya xwe di gel yaneyên mezin ew ê beşdar di xola Iraqê de dikit û dibêjît serarayê hebûna yane û yarîzanên pîşekar di vê xolê de. Lê her ez bo navê Zaxo cengayî me. Destpêkê wekî ez hatîm vê qaê serkirê yarîzana wek aîleyekê li gelê ku û ev yarîha yariyeka aqilî ye û min gelek hecê kir û û ji piçûkatî ve ez şeş sal bîm heta wekî ez hatîm mêrê û tensîqa me gelek gelek baş e û em her miderê me xwe gelek me ve teebînin û ew eger em geştine vî astî û em wek aîleyekê ferqê cidayê nakin xwe bi mirov ve teebînin rast teqsîr nakin. Babê Zinarî bas li wê heza kurê xwe dikit ewa ji bo yeriya basketbolê heyo. Di noke de berhemê wê mandîbûna xwe dîtiye. Demê kurê xwe di nava hevrikiya basketbola Iraqê de dibînit. Eva Zinar gehiştiye li vê astê noke ya min bi tenê piştevanî ye. Ne bes ne belku li Zinarî belku li hemû yarîzanê tîma basketbola Zaxo çi biçik çi mezin. Ewa Zinar noke gehiştiye fedlê muderribê tu ye xaseten Kaptên Cotyar Elî yanî her ji biçikatiyê were yê li gel û heta noke Kaptên Cotyar e dîsa muderribê tu Şihab e Merwan e hemî yarîzan yanî hemî harîkar bîn hindê teşcîa wî hate kirinê bû hindê ku berdewam di vê qaê ve bitin. Zinar Hişyar ew yarîzanê di temenê xwe yê 16 saliyê de bûye cihê wê yekê. Rahênerê Yaneya Zaxo di beramber yaneyên mîna Heşda Şebî û Talebe beşdariyê pê biket. Zêdetir ji bo piştevan û hejêkerên werzişiyên vî bajêrî bûye cihê baweriyê û astê wî yê baş bûye sedema wê yekê ku di nûke de hatiye gazîkirin bo nava hilbijartiyê lawên Iraqê. Zêrevan Gulî, Badînan, Zaxo.